Selam aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Temaşevanên hêja bernama sohbeta Îdê roja ewil dest pê kir. Hûn xêr hatin bernama sohbeta Îdê. Îda Remezanê, Îda Fitra li temamê alema Îslamê pîroz û mibarek be. A rastî îdek cuda, îdek ji îdê din ferqlî em dijîn. Wek îdê berê ew çûn û hatin, hereketa civakê tune ye. Belê dîsa hinek wesîle hene ji bo lêpirsîna axrûbaya û extiyara nexastim. Îdek wiha em pîroz dikin piştî 30 roj rojiyê û meha Remezanê li temamê alema Îslamê pîroz û mibarek be careka din. Roja ewil sohbeta Îdê mêvanê me Seyda Mela Muhammed Beşîr Varol. Em ê li ser Îdê hinek pê re xeber bidin li ser di Îdê de çi xweşiyê me hene, Îdê berê em ê hinek muqayese bikin û bi pirayî jî em dixwazin ser vê musîbetê ku musîbet wek musîbetekî tê dîtin a rastî di van rojê teng de lazim em çi ders derxin û van rojê wiha tên çi manê em wiha bi awayekî dixwazin xeber bidin. Seyda em xêr hatin ser çava re hatin. Xwedê ji we razî be. Îda we jî pîroz û mibarek be. Mibarek be. Xwedê ji we razî be. Bi xêra we mezin bike înşallah. Seyda em pêşî ji îdê dest pê bikin em behsa îdê bikin îd çi ye ji bo me tê çi manê em ji wê der kerem bikin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tabi Eid معلومة yani معنى yani rojeke kêfxweşiyê ye. Rojeke şahiyê ye. Dî tabi Eidê İslamî ji Eidê cahilî ferqê wan hene. Eidê cahilî tenê nefsanî ne. Tiştê şehewî, nefsanî, tiştê ku wele Xwedê ji bîr kirin. Ji ber ku di mefhûmê cahiliyetê de naskirina Xwedê tune ye. Naskirina ehkam û dînê Xwedê mesela tune ye. Ji ber wê her tiştê wan nefsanî ne. Belê İslamê ji ber ku di eqîda İslamê de tedî baweriya bi Xweda heye ku ev kaînat Xweda Celle Celaluhu çêkiriye û ewî em xulqandine. Ev qa ni'metê ku dane me ewî dane me. Û bi emrê wî insanê insan bi emrê Xwedê divê hereket bike. Çünkü tamamıyla hem kainat a Xweda ye hem insan mexluqê Xweda ye. Xweda Teala Celle Celaluhu çawa emir kiribe divê insan wisa bijî. Vî şeklê hanekê îda İslamê, îdê Musulmana ji îdê insanê cahil ku Xwedê nas nakin tabii cuda ye yani ferqeke wê zêde heye. Ji ber vê nake di îdê İslamê de gere Xwedê neyê ji bîr kirin. Erê merve kêfa xwe bike, şahiya xwe bike, mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ew kiriye yani di wexta îd rojê îda de gotiye ji xwe re kêf bikin. Heta di mala wî de hinek mesela pîrekê wî nakê mesela weke ku em dibêjin diya me Aîşe mesela yani radiyallahu anha ew bûye keçik cîran mîranê wê ew filan hatine ew kirine ji xwe re dîlog gotine û ji xwe re raqisîne û ji xwe re ew kirine. Heta hinkî dibêjin Ebû Bekir radiyallahu teala anhu dibê hatiye nihêrtiye ku keçikin li wê dirê ne mesela û diraqisn û ji xwe re ew ke dîloka dibêjin û wî şeklî xeyîdiye gotiye qeyviya bê izna Resulullah dikin xeyîdiye gotiye ev çi tiştê ew kin û dikin tiştê cahiliyetê falan divê Resulullah tabii hazir biye Resulullah gotiye na ya Eba Bekir her qewmek îdê wa hene ê me jî îda me ye îro. Bira ji xwe re bileyzin, bira ji xwe re bira ji xwe re dîloka bêjin, bira ji xwe re bireqisin. Bi wî şeklê hanêkê Resûlullah izin daye. Demek roja îdê roja şahiyê ye. Lê belê şahiyê me şahiyê cahiliyê ferqlî ne. Em di şahiyê xwe de jî Xwedê ji bîr nakin. Em di şahiyê xwe de jî em ê zikirê Xwedê dikin. Mesela roja roja îdê mesela ewil destpêkirina wê nake bi limêjê dest pê dike. Em çine camiyê û tekbîra didin. Hêj êvarê ve Mesela wexta dibe mexreb, wexta ku mesela yanî Remezan qediya û azan hat xwendin û yanî yanî roja ku êva êvara îdê ji wî çaxî ve tekbîr dest pê dikin. Tekbîrê me jî şahîn e, elametê zaferê ye. Însan zaferekî distîne, ji ber wê însan ew dike, şahî dike, dî tekbî şahiyê me bi tekbîran e. Ê wekî dî tiştê wekî dî dibêjin ê me jî êdî dibê mesela pesnê mezinê xwe didin û pesnê sultanê xwe, pesnê îcabinda qiralê xwe, pesnê serokê xwe didin, ê me jî em pesnê Rebbê xwe didin. Em dibê Allahu Ekber Rebbê me ji her tiştî meztir e, ji her Rebba meztir e, ji her tiştî meztir e. Wî şeklê hanê em pesnê Rebbê xwe didin. Ew elametê ji wexta em tekbîra bidin elametê şahiyê, elametê zaferê ye. Wî şeklê hanê li tabî serê siba jî te dî serê siba îdê jî em bi limêjê dest pê dikin. Be di temamê hal û ehwalê me ji ê cahliyetê yanî cuda ne. Belê belkî daha ew kê we hebin. Dî yanî mesele Yek ferqa îdê me û îdê cahiliyetê ji hevdu mesele ev e. Ê cahiliyetê xwe tenê tefekur dikin. Mesela diyê xwe, bavê xwe, eqrebê xwe, dostê xwe, feqîr, fuqara, muhtaca, felana, vana nayne bîra xwe. Tenê bi şahiyê wan yanî yanî tenê şexsê xwe ewk dikin, kêfxweş dikin û ewk dikin, xwe tenê tefekur dikin. Ema şahiyê îslamê ne wisa ne. Şahiyê me ew in, em ê hin halê feqîrê xwe bipirsin, dê bavê xwe bipirsin, em ê halê cîranê xwe bipirsin, halê feqîr fuqara miskîn, însanê ku yanî yanî feqîr in, muhtac in, en însanê xwe yî zeîf li divê em ji bîr nekin. Şahiyê îslamê ev in. Nem xwe tenê xwe û temamê însanê ku destê me bigihîje wan em ê wa jî kêfxweş bikin. Ha bi sedeqê xwe, ha bi danê xwe, ha pirsîna li halê wa, ha wekî dî, werhasilî. Yanî dînê îslamê ku Rebbê me ji me re şandiye zehf ji dînê cahiliyet û va dînê batil zehf ferqa wê heye. Di her tiştî de ferqeke mezin mezin heye. Belê. Belê. Sêde em em qismekî a rastî we di nav xweberdana xwe de behs kir. Îd ji kê der tê? Em ji vê der jî dixwazin hinek ji we hinek gotina seh bikin û wexta Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem qerarê îdê jî da tesîrek wê çawa hebû di nav sehaba de û çawa dihat pîrozkirin? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Te dî muessisê vî dînî ye. Xwedê Teala Celle Celaluhu bi wasîta wî ev dînê Îslamê ji însanan re tesîs kiriye. Tiştê ku di heyata însan de jê re lazim be yanî Xwedê Teala di wê xisûsê de ders, telîm dane û hinek emr û ferman dane bi wî şeklî ew bûye. Yanî her tiştê me heyata me bi wî şeklî jiyana me Xwedê Teala ji me re eyar kiriye. Dî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem wexta çûye Medînê nihêrtî hinek îdê wan î cahilî hene. Di îdê wan hebûne. Tebî di hinek rîwayeta de dibê yek Newroz bûye, yek jî Mehrecan ewkî bûye. Bi wî şeklî Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem temamî le xwestiye adetê cahiliyetê ji nav insana rake. Tiştê ku emrê Xwedê pê tine insana ji kîsî xwe çêkirine yaxud bi emrê şeytan çêkirine xwestiye wa rake. Şûna wan de hinek adet nedî, hinek urf nedî, hinek talî ewk nedî tesîs bike ku muwafiqê ruhê Îslamê be, muwafiqê ruhê dînê dînê Îslamê be. Ji ber wê Xwedê Teala Celle Celaluhu tevî bi wasita Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem çunku tiştê ku Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotiye tek ji kîsî xwe tiştek negotiye wa ma yentiqu anil hewa. Ji kîsî xwe, ji hewa xwe, ji eqlê xwe Resûla tişt negotine. Her tişt în huwe illa wehyun yuha tiştê gotî ji însana re talîmatê dan tev ji wehya îlahî ye. Ji ber vê Resûla nêrtiye ku vaye di îdê wan hebûne tê de kêf şahî kirine. Îdî îdî Resûla yanî ji ehlê Medînê re gotiye Resûlullah gotiye Xwedê Teala ev her du îdê wey cahilî îptal kirine rakiriye. Ji bedêla wê ve Xwedê Teala îda Remezanê ku jêr dibe îda fitra û û îda dihya îda qurbanê ev her du ji we re Resûla tesîs kiriye yanî Xwedê Teala ji we re tesîs kiriye pêxemberê me wisa telîmat daye sehabiya. Ve sehabiyê kîram artık piştî wê dev ji adetê xwe yî berê cahiliyetê berdane çawa ku di her xisûsî de ku telîmatê îlahî dihat dev jê diberdan. Dûr de jî dev jê berdan. Îdî ev her du rojê ha mubarek kirine, pîroz kirine û wî şeklî ev şahiya xwe, kêfê xwe, şahiyê xwe, ewkê xwe tiştê ku di wa îdê cahiliyetê de dikirin îdî di va her du rojê mubarek de ku bi emrê Xwedê hatine kirinê bi wî şeklî ew kirine. Tabî ev jî di sala di duwê hicretê de. Sala di duwê ku Resûla sallallahu aleyhi ve sellem ji Mekkê hicretî mesela Medînê kiriye, di wê salê de ev hatiye kirinê. Piştî Remezan ku misilmana Remezan girtine. Remezan te dî wek herbekî ye yanî bi nefsê re, bi şeytan re, te dî bi birçîbûnê re, bi tiştê nefsanî re herbek e yanî. Îdî ku misilmana gava digihîjine îdê ew ê ewka xwe diqedînin, wê herba xwe bi zafer diqedînin. Piştî wê îdî Xwedê Teala ev roja şahiyê tabî ji misilmanan re hediye kiriye. Ev hediya hediya îlahî ye. Tedî her îdek belkî hinek însan ji însanê xwe re belkî hediye dikin. Ev îda ha jî Rebbê kaînatê, Rebbê me ku em û ev alem xuliqandine wî ji me re hediye kiriye. Tabî Xweda ji van mexlûqa çiqa qeder mezin e, gere îda ku Xwedê ji me re jî hediye kiriye ez zêdetir ewqa mezin e bi qîmet e, gere em jî zêde qîmetê bidinê de û di wê rojê em ji xwe re tê de hem kêf û şahî bikin hem jî em Rebbê xwe ji bîr nekin, gorî telîmatê Rebbê xwe em hereket bikin. Belê. Xwedê ji we razî be Seydayê min belê ev îd ji îdê dir din hinkî ferqa wê heye me got yanî em fitreta îdê gavê ku em binihêrin çûn û hatin û gera nav mala mêvandarî lêpirsîna li hevdu hemêzkirin û evan tişta di vê îdê de tune ye yanî lê berê dîsa jî hinek wasitê dinê hene ji bo ku meriv îda hev pîroz bike. Di îda de hesretê me yê xweş çi ne û em îdê xwe çawa lazim e derbas bikin? Na di vê xusûsê de bi kurtî tiştê ku di îdê de were kirin ez dixwazim viya wiha yek yek ez bibêjim. Vê roja îdê de ev roja mubarek ewil ji dana fitra dest pê dike. Yanî serê sibê ku em rabûn, ewil tiştê ku em bikin, gerek em zekata xwe fitra derxin. Ev tê wê manê ku ewil em feqîrê xwe, muhtacê xwe tefekur dikin. Hê me dest bi tişkî nekirî, ewil îhtiyaciyê feqîrê xwe em biqedînin. Em zekata xwe fitra bidine wan ji bo ku tiştek bikeve destê wan, însanê muhtac jî Ji bo ku ew jî serê sibê ew jî ji xwe re tiştekî, perekî ew di destê xwe de bibînin ku ew jî ji xwe re haziriya xwe yê îdê bikin. Ewilî zekata fitra dest pê dike. Tebî zekata fitra di dora yanî saek çar kulm di qûtê memleket çi be ji wî ewk dibe. Qûtê memleketê me genim e. Ji bo wê nakê hizrê du kîlo û 400 gram. Du kîlo 400 gram wisa yani eyar kirine teqrîbî yanî eyar kirine artık bu şeklî wê yanî insan ev jî ji bedêla her nefsî ve ye. Ne ku aile mezinê ailê tenê wê vî îşî yanî ew ê a xwe tenê bide. A xwe û nefeqê kî li serê wacib be, weke mesela dê û bavê wî bin, eger zarokê wî bin, pîreka wî be wesair, fitrê teva ê bide. Ema zarokê xwe yî balix bin, tebî zarokê balix wê fitra xwe bidin yaxud bavê wan wê bi izna wan fitra wan bide, çunku ê zarokê balix ew tedî mesûlê ji xwe ne. Ema wekî dî pîrek û zarokê piçûk bin filan ev vî şeklî şeklî ye. A tu qîmeta wê belkî vêga genim ewk be li ser mezhebê Henefî mesela meriv pere ewk bike belkî daha baştir be. Ew jî zaten yanî her sal diyanet ew filan va tiştê hanê tedî waya xwe tu li piyasê ev genim bi çiqas e fiyeta wê çiqas e meriv dikare bielme. Wî şeklê hanê ewk dibe. Piştî zekata fitra ku meriv zekata xwe jî tebî berî li mêja îdê gere meriv bide. Ev jî muhim e. Hatibe dayîn. E gereke berî li wexta meriv here li mêja îdê gere meriv fitra xwe dabe. Yanî serê sibê fecrê ku meriv rabû nerabû heta êvarê meriv yanî ku bû mexreb yanî êvara îdê ku bû mexreb zekat wacib dibe zekata fitrê. Artiq ji wî çaxî heta li mêja îdê di vê arayê de gere meriv bide. Beriya wê be Seyda? Di nav Beriya wê jî dibe. Berî wê jî dibe ku Remezan hema ku Remezanê dest pê kir meriv kare yanî yanî dibêjin zekata tecîlî ya ku ecele meriv dide meriv kare kare bide yan ku dibe mexreb yanî êvara îdê ku bû mexreb hingî dibe wacib. Îdî heta li mêja îdê divê ewkê de divê arayê de divê navbeynê de meriv bide. Ama ku meriv hişte piştî li mêjê dibe qeza meriv gunehkar dibe. Yani meriv hişte piştî li mêjê meriv gunehkar dibe. Ji ber wê sunnete li mêja îda fitra a Remezanê meriv piçkî dereng bike, li îmam piçkî li mêja îdê dereng bike. Ji bo ku insan fitrê xwe bidin. Di a qurbanê de li mêja xwe zû bike baş e çunku qurban piştî li mêjê tê dest tê mesela ser serjêkirin. Ji ber wê sunnete zû bike ji bo ku însan zemanê wa bimîne herin ji xwe re qurbanê xwe serjêkin. Ema ya fitra hinkî dereng bike ji bo ku serê sibê xel di wê arayê de karibin mesela fitrê xwe bidin çunku bimîne piştî li mêjê dibe qeza. Ya di duwa tevî tekbîr in. Yanî tekbîr meriv bide ji êvarê dest pê dike ku mesela mexrebê azan da êvara îdê û hineke hinek dibêjin ji piştî li mêja sibê heta kî li mêja li mêja îdê. Tekbîrê miha yanî tekbîrê îda fitra wisa ye ya Remezanê. Di wê arayê de meriv tekbîra dide artix meriv li ku be li gorî halê xwe filan meriv ji xwe re tekbîra bide bi dengê bilind. Wî şeklî meriv ew keke çunku şahiyeke musulman li ser şeytan yanî yanî xalib bûne. Şeytan dixwest em rojî negirin. Dixwest me ji rojiyê ew bike emrê Xwedê min neyn necî. Elhamdulillah wî mexlûb kir. Me rojiya xwe xwe girt ew bû zaferek. Ji bo wê tekbîr elametê zaferê ne. Meriv ji xwe re tekbîra bide. A sisiya el mesele Hê serê sibê meriv xwe bişo. Meriv xwe bişo here camiyê. Çunku wexta ku însan xwe neşo belkî xwê dan dabe ewk be însanê ehlê camiyê dibe ku tevî ewk bibin. Yanî jê yanî mesela nerehet bibin. Ji ber wê nake meriv serê sibê zû xwe bi xwe bişo. Sunnete ev jî sunneteke muekkede. Yek dî jî Meriv diçe camiyê li mêja xwe yî îdê meriv bi cemaet bike. Tebî eger belkî vê neqlê vê îdê belkî ev ya tebî ew ke. İmkan çê nebû. Belkî imkan çê çê nebû. Lê belê sunnet ev e yanî. Sunnet sunnet ev e. Ne mazeret hebin ji bo mazereta dînê me dînê rehetiyê ye, dînê sehliyê ye. Îza teessere teyessere dibê wexta tişt zehmet bûn Xwedê rehet dike ji insana re. Ji bo wê yanî Ama meriv di li mala xwe de jî kare bike. Min ê wê pirsê sê de. Di mala xwe de jî meriv û zarokê xwe jî mesele kare ji xwe re xutbê nexwîne jî meriv ji xwe re di rik'et li mêja îdê meriv vê nakê dikare bike. Meriv ferdî jî kare kare bike. Meriv cemaet jî dikare bike. Yanî werhasilî ev ev îmkan jî hene. Tabi yek ji sunneta jî ev e. Îftar yanî berî meriv here li mêja îdê meriv tişkî bixwe. Yanî serê sibê ku meriv rabû li mêja sibê weya xwe te di wê ewkê de meriv tiştekî eger xurme bin eger wekî dî bin xwarinek be tiştek avek be werhasilî meriv wilo tişkî nexwe û here camiyê mekrûh e meriv tiştekî bixwe hê here camiyê. Weya xwe te meriv serê sibê zû tiştekî bixwe wî şeklê hanêkê. Yek jî sunnetê vî mesele Îslamê di dînê me de sunnetek ev e. Meriv îda mesele pêşî ji ehlê nefsê mala xwe dest pê ke. Ê ku hiqûqê wan ser meriv zêde ye. Ji dê û bavê xwe meriv dest pê ke û zarokê xwe û wekî dî ê mesela eqrebê xwe li gorî şerta. Şertê me vê îdê ne misaîd in mesele wexta ne misaîd e em bi telefonê be eger bi wekî dî be yanî meriv yanî mutlaqa ew ku bike îdaniya însanê xwe ehlê xwe meriv pîroz bike. Ev pîrozkirin jî di nav sehaba de hebîye. Yanî di nav sehaba de wexta ku rastî hevdû hatine ji ew kirine gotine Teqebbelallahu minna we minkum. Xwedê Teala ji me û ji we qebûl ke. Yanî ev rojiya ku me girtî Xwedê ji me qebûl ke. Ev îda hanê ev limêja ku me kirî Xwedê ji me qebûl ke. Ev sedeqê û ewkê ku em di vê rojê de didin Xwedê Teala ji me qebûl ke. Yanî sehaba gava rastî hevdû hatine bi wî şeklê hanêkê hevdû yanî ewka xwe pîroz kirine ew roja xwe yê îdê. Yek jê jî tiştê ku di roja îdê de were kirin, însanê merivî yetîm hebin. Ha yetîmê zarokê şehîda bin, weya xwe te jî yetîmê wekî dî bin. Meriv yetîmê meriv hebin, meriv dilê yetîmê xwe xweş ke û meriv here ba yetîmê xwe eger îmkan bibe. Meriv sedeqe ewk bin îdaniyê bida wan, hediya bida wan, ewka bida be ji bo kêfa wan yetîma were. Çunku însanê yetîm wexta bavê xwe nabînin, tebî tu bikî nekî dilşikestinkî heye. Hema wexta ehlê der û dorê wan wexta qîmetê bidine wan, ji wan re hediya ewk bikin, wê musîbeta xwe qismî jî be ji bîra dikin. Wekî dî feqîrê meriv hebin, meriv feqîrê xwe wisa bi wê halê feqîrî nehêle yanî çunku însanê feqîr be belkî îmkanê wan tune bin. Meriv li ber çavê wan rabe kêf û şahiyê û mesref û filan û bêvan ew kê bike û meriv wan feqîra di wî halê wa de wa ji bîr bike ew jî yan ne muwafiqê dînê îslamê, dînê îslamê dînê merhemet û şefqetê ye. Bo wê gerek em wan feqîrê xwe jî, em muhtacê xwe jî em ji bîra nekin. Em ji wan re eger hediye bin, eger tişt bin, ji xeyrî zekata fitrê jî meriv ji wan re hediye bin, ewk bin wekî dî meriv wan ji bîr neke, ew jî zanibin ku va ye însanê wan, wan ji bîr nakin, ew jî wê be sebebê dilxweşiyê daha zêde mehebetê di nav wan de. Jinebiyê meriv hebin, mesela jinebî bin, zilamê wa tune ne, eger şehîd bûbin, eger wekî dî wefat kiribin, ew jî meriv li halê wan bipirse felan. Werhasilî meriv hediye mediye felan men îdaniya ji wa re bişîne. Bî de yek jê jî rojiya rojî di meha yanî di roja îdê de ku meriv xwarinê nexwe û rojî bigire viya heram e. Yanî çawa roja Remezanê di meha Remezanê de meriv diva ku meriv bixwara heram bû, roja Îdê jî Xwedê Teala dibê bixwin. Dibê bixwin wexta meriv nexwe yanî heram e, çunku roja Îdê ziyafeteke Xwedê Teala ji misilmanan re daniye, wexta meriv wexta meriv îcabetî ziyafeta Xwedê Teala neke ew tebî Dibe ku yanî meriv emrê Xwedê Teala dişkîne. Belê ji bo her sê roje jî sêde. Yanî te dî ji bo te dî a Remezanê yanî rojek e. Belê. Vêga em a Remezanê ew bikin ya Remezanê rojek e. Heniz a Îda Qurbanê roja Îdê û sê ro pey re. Dua roja her her çar roja de rojî girtin heram e. Lazim e mutlaqa meriv bixwe. Meriv eger xwarinekî tiştekî meriv mutlaqa gerek bixwe. Belê. Yek jî yanî ev îdkirin wek me me berî vêga jî got yanî îdkirin û tebrîk û ew ku pîrozkirin ev ya sunnetek e yanî di nav sehabiya de hebîye ne ku bid'e ye ne ku yanî hineka ji xwe re çêkiriye filan kiriye di nav sehaba de hebîye Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem wî şeklî kiriye. Ev jî ew ke. Yek jî sunnetê wê jî ev e roja wexta meriv here li mêja îdê eger tabî yanî sunnet ev e belkî di vê îdê de ne mimkin be. Meriv di riya ku tê de çi wexta meriv vegere îmkan hebe meriv di rêke dî de were. Vê Resûla sallallahu aleyhi ve sellem wî şeklî kiriye. Riya ku çûye Wexta hatiye di rêke dî de hatiye. Ev jî yek ji sunnetê îdê ye. Yanî bi kurtîtî ev îd di roja îdê de meriv va tişta dike. Belê ji bo zêdetir însana bivîne ne wisa seyda? Ji bo her kes. Yanî muheqeq hîkmetê belkî tedî zehf bin. Belê. Ema yanî meriv yanî mutlaqa ew tê yanî bîra meriv. Belê muheqeq. Belê, Xwedê ji we razî be Seyda. Min a rastî me yanî daîma ev ya ji bo însana tiştekî ye. Qiyasî berê ku meriv dike yanî îdê berê îdê niha ku meriv hinkî li hevdu qiyas bike. Muheqeq xweşiyê wê jî hene hinkî îmkan zêde çêbûne çûn û hatin ji bo vê îdê nîn be jî ji bo îdê dinê de. Çûnê hatinê me re daha zêdetir rehetî û îmkan hene. Belê muheqeq hinkî kêmasî jî di îdê me de wê hebin. Yanî di vî zemanê de îdê wiha, rojê wiha de ê ku durma wan, madiyeta wan daha xweş be. Mesela dertên tetîl a. Yanî zêdetir ji nav aîlê xwe, ji malbatê xwe dûr dikevin, diçin hinek derê din. Wekî wiha yanî îdê berê xweş, xweşiyê îdê berê Li gorî niha li gor we çi bûn sêdayê min? Yanî îdê yanî îdê berê ji ber ku nêztirin bûn ji ruhê Îslamê re însan zêdetir dîqatî emrê Rebbê xwe dikirin û ruhê Îslamê çi ew ruh dîqat dikirin. Ji ber wênakê heyata wan pirtir muwafiqê Îslamê bû, bî daha zewq û kêf tê de hebû. Belkî ne kêfa şexsî, kêfa belkî şehevî yaxud menfeetî, kêfa ku umûmî, te dî di di ruhê Îslamê de umûmiyet heye. Yanî xwe tenê tefekur nake. Di îdê cahiliyetê de me berî ana gotî xwe tenê tefekur dike. Ew tenê zewq dike, kêf dike, ji xwe re diçe cîkî tenha wekî dî ji xwe re ew mala xwe zarokê belkî tenê ji xwe re ew dikin. Di îdê îslamê de umûmî tefekur dike. Umûmiyê ew dike. Ji ber wê nake ewil ziyareta aqrabê xwe, dê û bavê xwe filan bêvan vî şeklê hanêkê yanî bi hev re kêf dikirin. Bi hev re ew dikirin yanî ew kêf umûmî bû. Îd îdê ana de hinekî ferdî însan tefekur dikin. Ji însan ji însana direvin ji ber ku îro ev ruhê kultura mesela Ewropa yanî li ser însanê me çêbûye. Ji ber vê medya û ya în basin medya ku îro li ser hakim hakimiyet destê wan de ye. Ji ber wê nakê zêde va tişta dayatmîçî însana dikin wa bar dikin. Ji ber vê însan di bin wê tesîrê de maye. Gelek însan mesela însanê xwe ji bîr dikin, eqrebê xwe ji bîr dikin, dê û bavê xwe ji bîr dikin, ewil bi şexsê xwe re meşgûl dibin. Ji ber vê hinkî ew ruhiyeta xwe yê ewkê winda kiriye. Lê tu bikî nekî elhemdulillah ev me misilman in û ülkê memleketê îslamê jî yanî welew qismî jî be elhemdulillah hê tesîra dînê me li ser me heye yanî. Ji ber ku tesîra dînê me li ser me heye elhemdulillah em ne weke alî xerbê batî hinek van ewkê dewletê ewkên kufrê temamîle em xwe tefekur nakin belkî însanê me yî ku Zehf di dîn di qelbê wa de zeîf jî bûye, urf jî be, dîsa hinek ew tesîr heye, tesîra Îslamê, eqrebê xwe hinekî elhemdullah ewk dikin. Lê belê meriv çiqas zêdetir va tişta li gorî dînê xwe hereket bike, daha rehetiya qelbê meriv e. Yanî qelbê meriv. Çun meriv tenê kêfxweş be, însanê der û dorê meriv mehzûn bin, diakî ji meriv re nekin, yanî çi qîmeta wê ewkê heye. Ew kêf şahî jî emrê wê kurt ewk dibe. Paşî li meriv dibe musîbet, paşî li meriv dibe huzn, paşî dilê meriv çunku tiştê ku ne îslamî be, serê ewil şeytan bi însan xweş dike, wî teşwîq dike, xweş dike filan ema paşî li serê dibe musîbet. Paşî mehzûn dibe, paşî qelbî dêşe, paşî musîbetek tê serê wî, paşî yanî tengayek li serê çê dibe, çunkû tiştê ne li gorî emrê Xwedê be mutlaqa Xwedê Teala piştre yanî ewkekî dilnerehetîkî de însan. Belê. Seydayê min a rastî ji xwe îd bi tena serê xwe jî tê mana silayê rehîmê yanî kelîme nîn be jî fitreta wê ji ber wê min got. Em çend gotinê dijî ser silayê rehmê bisekinin ehemiyeta wê di îslamê de di dînê me de. Di van roja de wek berê silayê rehîm ku meriv biçe ba hev û wiha nîn be jî hinek araç hene, hinek telefon hene bi vî awayî jî meriv dikare bîne cî yanî. Belê. Belê ana vê yanî silê rehmê Yanî te dî rehm bi mana merhem şefqet e. Ew silê te dî rehm yanî ew mesela eqrebê merivî ku ew kin rehma meriv eqrebê meriv in. Eqrebê merivî nêz in. Rehma meriv. Çunku însanê ku ji meriv hêvîka wan heye. Te dî însanê xerîb zêde hêviyê wan ji meriv tune ne. Yanî yanî însanê xerîb yanî hebe jî qismî ye ama însanê meriv Zêde hêviyê we hene. Bilxase însan kî çiqa nêzî meriv be ji cîhet eqrebatiyê ve zêdetir hêviyê wî ji meriv hene. Mesela dê û bav hêviyê wan ji zarokê wan pirtir hene. Ji wê re dibêjin rehm. Îdî sila bi mana irtîbat e. Yanî meriv wê baxê wê benê mesela eqrebatiyê nebire. Meriv wê yanî wî baxî girê de, meriv biwesilîne girê de wê ewkê tê. Îdî ji ber wê en zêde ê ku hêviyê we ji meriv kî ne, meriv ewil wan li halê wan bipirse. Ya eger bi telefonekî be vêga zehf îmkanê xwe jî çêbûne. Ev mesela canlî telefon hene. Canlî meriv kare ji xwe re bi hev re ewk bike, ew jî îmkan jî hene. Wekî dî jî bi wekî bi deng jî meriv kare. Û meriv ne bi wê tenê jî, meriv kare ji hev re hediya jî bişîne yanî. En silê rehmeyî mezin şandina hediya ye. Dibê mihebeta dila di dana desta de xuya dike. Yanî ev jî gotinekî me yî mesele kurmanca ye. Dibê dibê heskirina dila di dana desta de xuya dike. Êdî ji bo wê meriv ji wan re hediyekî bişîne. Bilxase dê û bav, bilxase dê û bav, bilxase dê û bav, meriv dê û bavê xwe ji bîr neke û xwehê meriv hebin. Xweh jî hêviyê wan ji birayê wan hene. Ew jî bilxase ku halê wan feqîr bin, muhtac bin jî zêdetir hêviyê wan hene. Yê ku halê wan xweş be zêde hêvî tine belkî. Halê wan nexweş be zêdetir hêvî hene. Xweh jî tebî tu bikî nekî birayê wan li ber çavê wan pir şîrîn in. Çiqa meriv hij yekî bike ewqa hêviyê meriv jî jê hene. Ji bo wê meriv li halê xwe hê xwe bipirse. Ere keçikê meriv min mesela ne li ba meriv bin dûr bin keçikê xwe meriv keçik jî zehf hêviyê wan ji bavê wan ji dê û bavê wan hene. Mesela meriv li halê keçikê xwe bipirse. Wekî dî xaltîkê xwe metikê xwe art li wê gorê Yanî mala xezûrê xwe, xesûyê xwe îca binde wekî dî baltizê xwe ew yanî meriv ew ku bike. Tebî bi şeklê ê ku tedî nezera wa ji meriv re heram be gere meriv wî dîqata wa tiştê şer'î jî meriv bike. Meriv wê na dîqat bike ama meriv mutlaqa bi telefonekî jî be meriv li halê wan bipirse meriv Wê rojê sadece bi xwe û kêf û şahiya xwe yê şexsî meriv ewk neke. Wî şeklî belê. Wekî 15 deqe wextê me heye sê çar meselê din jî hene ez dixwazim xeber bidim seydayê min. Me Remezan kî derbas kir yanî sî ro me rojî girt belê ne rojî bi tenê bû jî hinek îbadetê di jî xasî bi Remezanê hene û ji xeyrî wî jî ji ber vê mesela nexweşînê bi temamî di mala de me derbas kir hinek dema tefekurê hinek wextê meriv ku Hinek îbadetê din jî meriv pê meşxûl ve hebû. Vê Remezanê çi da me gelo yan jî me çi ji vê Remezanê girt? Ser vê jî em çend gotina dikarin xeber bidin. Bahor ke ez mesela yanî di şexsê xwe de bêjim yanî ev Remezan tedî huznek tê de hebû ji ber ku em neçûne camiyê. Yanî ji wî cîhetî ve Ew çûna camiyê xêra wê nake û meriv ew ke tedî her gaveke ku meriv diçe camiyê bi wê gavê re Xwedê sê tişta dide meriv. Yek jê Xwedê Teala mesela gunehekî meriv efû dike, Xwedê Teala xêrekî ji meriv re dinivîsîne, Xwedê Teala derecekî meriv li ba xwe bilind dike. Ev bi wî şeklî ku ew neçûna camiyê meriv jê dûr ma huznek da. Lê belê bi wekî dî di her nuqteyî de min şexsen bi qasî ji vê Remezanê îstîfade kirî, min ji va Remezanê berê îstîfade nedikir. Remezanê dinê meşxelet zehf bûn, çûn û hatin ew filan zêde hebûn, meriv zêde bi îbadetê xwe re meriv firset nedidî, ha ji cîhet xwendina Quranê ve be, ha ji cîhet yanî wekî dî zikr û mesela ew ku fele felan meriv zêde yanî eger tefekur be eger wekî dî be meriv zêde firset nedidît. Lê belê vê îdê ku ji ber ku meriv çûn û hatin tune bû, zeman zêde bû, ewk zêde bû, bî de bi zarokê xwe re, bi ehlê mala xwe re jî me terawîhê xwe zehf duzgun kirin. Yanî elhemdulîllah. Yanî ji min re daha ev Remezan eger ne ji çûna camiyê be me daha bereketlî bi ewk derbas bû yanî bi şeklî. Muheqeq yanî ê ku meriv bi hevdu re xeber de yanî ser vê em tev mutefik in. Seyda em di van rojê wiha nexweşîn ku musîbetek heye li ser me. A rastî pir zêde însan derva tune bûn lê wextê ku em derdiketin derva jî wek Remezanê berê pir zêde însanê ku rojiya xwe aşkere dixwarin min nedidît. Yanî demê wiha hinkî meriv bal bi fikirê ku meriv xweda dikeve bîra meriv, hinkî gunehê meriv dikevin bîra meriv hê zêdetir çêdibe. Demê wiha de jî hinkî Li ser îstîxfarê em dikarin dixwazin xeber bidin. Mesela îstîxfarê di rojê wiha de muheqeq daha zêdetir dikeve bîra meriv, daha meriv serê tefekkür dike. Îstîxfar çi ye û lazim e meriv çawa bîne cî? Tedî musîbet yanî ji kesba destê însan e. Yanî Xwedê Teala di Quran de beyan dike, dibêje, Wema asabekum min musîbe febîma kesebet eydîkum. Musîbet wer serê we ji kesba yanî denî destê we ne. Xwedê Teala Celle Celaluhu daîmî dixwaze îbadê wî di rehetî û xweşiyê de bin. Naxwaze wan bide eziyetê, daîm mesela naxwaze wan bêxe siqintiyê de. Bela musîbeta ji wan re bişîne ew ka Xwedê Teala ne terefdarê vê ye. Belê însan ji Xwedê xafil dibin. Gava însan zêde xwe di rehetiyê de dibînin, xwe di xweşiyê de dibînin, ji Xwedê xafil dibin. Însan ku ji Xwedê xafil jî dibe, te dî yanî meriv ji Xwedê xafil be zerarek nagihîje Xwedê Celle Celaluhu, lê zerer digihîje meriv. Çunku meriv Xwedê ji xafil be, tirsa Xwedê ser qelbê meriv hakimiyeta wê diçe, ew heybet, ew tirs namîne, meriv guneha dike. Guneh jî tim di elîhiya însan de ne. Tu gunehkî ku di fayda însan de be tune, çunku tiştê ku di fayda însan de be Xwedê heram nekiriye, na yanî ne mesela nabe guneh. Tiştê ku ji însan re zerer e Xwedê Teala heram kiriye li însan. Guneh tiştê zerer in ji însan re. Dî wexta ku tirsa Xwedê ser qelbê meriv e, meriv xwe ji guneha muhafaza dike. Meriv ji wan zerera pak dimîne, muhafaza dibe. Wî şeklî fayda wê ji meriv re ye. Ne ku haşa fayda wê li Xwedê dibe. Tişkî li Xwedê nabe yanî meriv tişkî faydekî meriv Xwedê ne muhtacê kaînatê ye. Lê li meriv dibe. Îdî wexta ku meriv însan Xwedê ji bîr dike zulma wî zêde dibe, însan heq hiqûqa ji bîr dike, însan bele gelek tişt dikevin nav wan de. Ha tiştê ku mel'enetê, tiştê ku mesele ji bedena însan re zerer in weke serxweşiya ew ka tiştê nebaş. Ev tiştê henê dibine nexweşî li bi însan dikevin. Heta ev nexweşî bi xwe jî ji wan tişta çêbûne. Tiştê xwarinê ku Xwedê heram kiriye, çûne ew xwarin însana xwarine. Ji wan xwarina ew vîrûs û ew ku temam ketine wicûda wan de. Li gorî gotin tebî li gorî ew ka gotin. Yanî her tiştê Xwedê heram kiribe zererke wê heye. Ji ber wê nakê tiştê Xwedê dibêje tiştê bê serê we ji kesba destê we ye. Ji emelê wê. Ji ber wê nake Xwedê Teala musîbetkî tîne serê meriv ji bo ku însan ewk bibe. Yanî ji bo ku însan Xwedê bikeve bîra wî. Çunku însan gava dikeve tengiyê Xwedê dikeve bîra wî. Kafir jî be. Ana en însanê ku Xwedê înkar dike baweriya hîç bi Xwedê Teala Celle Celaluhu tune ye. Gava ku bikeve tengîke ku ji Xwedê pê ve başqe çara wî nemîne gazî Xwedê Teala dike. Yanî ev fitrata însan de heye yanî. Ji ber vê nake ev roja hanekê meriv ev musîbeta ku îro umûmî çêbûye. Çunku umûmî însan berê wa ji Xwedê hatibû vegerandin, musîbet jî umûmî hatiye. Ji ber vê nakê ji bo ku ev musîbet li ser me rabe, rê ev e. Yanî meriv tobe bike, li Xwedê vegere, wa emelê xwe yî ku meriv ferzê xwe yî nayîne cî meriv bîne cî, wa tiştê heram ku meriv îstîmal dike meriv neke. Çunku însan yanî ne li axretê tenê muhtacê Xwedê ye ku meriv texîr bike bêzê bihêlme axretê. Dinyayê de jî însan daîm muhtacê Xwedê, her nefesekî însan destê Xwedê Teala de ye. Zerrê wicûda wî, her tiştê wî însan hucrê wicûda wî tev destê Xwedê Teala de ye. Ji ber wê meriv Xwedê Teala ji bîr neke. Xwedê Teala Celle Celaluhu musîbeta dide însan ji bo însan li xwe vegerîne. Ji bo xwe bêxe bîra însana de. Çunku Xwedê Teala naxwaze însan bi dev şeytan ve here û însan ewk bibe yanî bibe malê cehennemê û bikeve siqintiyê de û musîbet û ev nexweşî û filan. Xwedê na ne terefdarê vê ya ye. Ema gava însan xwe ji Xwedê dûr dibe, Xwedê Teala musîbeta tîne ser ji bo wan hişyar bike, wan veciniqîne, ji bo wan li xwe vegerîne. Ji ber vê nakê musîbet tên serê. Xwedê Teala êdî wexta binêre, yanî musîbet elametê hizkirina Xwedê ye ji însan re. Çunku wexta Xwedê ji însankî hez neke, musîbeta nayne serî wî, ji şiyar nabe, ji di wê xefleta xwe de dimîne heta dimire. Ku dimire êdî ezabê axretê zehf giran e. Êdî bûye ezabî yanî ew ezabê ku quweta çiya pê nakeve, mesela neûzubilla agirê cehennemê, dikeve wê dirê de yanî. Ema ê ku Xwedê Teala jê hez bike dinyayê de musîbeta tîne serê wa, wa şiyar dike li xwe divegerîne. Gava li Xwedê vegeriyan, tewbe kirin, Xwedê wan musîbeta radike. Dî ji ber vê nakê ev heye, ema însan gava ku li Xwedê nevegere û poşman nebe piştî musîbeta jî, Xwedê Teala êdî musîbeta radike artix bi temamî le Ew însan dibê ji xwe ez di riya rast de me, ji vê re dibê îstidrac. Dibê qey ez di riya rast de me, êdî Xwedê Teala ji ber ku Xwedê dixwaze ezabî bihê li axretê. Çunku însanê misilman ku îman pê re hebe, Xwedê Teala dixwaze wa li dinyayê musîbeta bi ewka wan gunhê ku kirine bi wê paqij ke. Însanê kafir ezabê wan Xwedê Teala li dinyayê zêde musîbeta nayne serê wan. Ê ku Xwedê Teala wan ji hesabê xwe derxistibe, Xwedê Teala Musîbeta nayne serê we, temamîle wê guneh û mel'anetê ku dikin, Xwedê Teala ezabê we nake, li axretê dide wan. Ezabê axretê jî ne wek ê dinyayê. Dinyayê sivik in, ê axretê zehf giran e, qeweta çiya pê pê nakeve. Wî şeklê hanê em îstîxfar bikin, li Xwedê vegerin, heq heq hiqûqê ku me ew kiribin, mesele îxlal kiribin, em wa heq hiqûqa bînne cî. Werhasilî bi wî şeklê hanekê yanî ancax bi îstîxfara û bi tobê musîbet radibin. Xwedê ji razî be Seydayê min. Êdî 4-5 deqê me maye Seydayê min. Ji van musîbeta me çi ders derxist şûndan xweberdanê xwe de we hinekî behs kir û lazim e em çi bikin ser îstîxfarê em hinekî sekinîn. Êdî xeberdanê xwe em hêdî hêdî bi dawî bikin. Belê yanî ana ev ev ya insan ji bîr neke ev dinya hanê ciyê îmtîhanê ye. Ne mala heqîqî ye. Xwedê Teala heyata insan kiriye di merhele. Merhelek jê ji bo îmtîhanê ye û telîmê ye. Yanî ders û telîmê ye. Heyata di dua, heyata paşî jî ji bo mukafat û ceza ye. Vêga ev heyata dinyayê ciyê îmtîhanê ye. Xwedê Teala ji me re enbiya pêxember şandine. Xwedê Teala me hînî ka ya rast çi ye. Ka fayda me yî maddî menevî di çi de ye. Xwedê bi wasita enbiyayê xwe ji me re gotiye, telîmatê yanî firozatê xwe, îbadetê ku Xwedê em ji bonê re xuliqandine. Xwedê Teala bi me dide hînkirinê. Em jî wa îbadetê Xwedê, tiştê Xwedê, telîmatê Rebbê xwe em em bielmin, em ha bi kîtaba bixwînin, ha ji alimê xwe bipirsên, ha wekî dî elhemdulillah gelek ye îmkan hene. Em wan telîmata bielmin û em heyata xwe li gorî emrê Rebbê xwe eyar kin. Hem em ê di dinya xwe de yanî kêfxweş bin, wê Xwedê Teala me biparêze ji bela, musîbeta, gelek tewka wê. Huzûra me yê li cî be di her xusûsî de û hem jî li axretê wexta em herin jî emrê Rebbê xwe ji ber ku me aniye cî me îmtîhan elhemdullah qazanc kiriye bi wî şeklî em ê xwe di cenneta Rebbê xwe de bibînin. Çunku axiret ciyê mukafat û ceza ye. Ema dinya ciyê îmtîhanê. Ji ber vê em ji bîr nekin ku yanî em li vê dinyayê misafir in. Yanî îmtîhan kengî diqede ne melûm e. Her nefeseke me mimkin e nefesa paşî be. Ji ber wê nakê em van umrê xwe yî ku îro umrê dinyayê jî kurt e ji ber ku ji ber ne melûm e merivê kengî ji vê dinyayê. Her nefes ji ber ku mimkin e nefesa paşî be, umrê însan nefesek tê hesabê. Ji ber vê nakê em vê xusûsiyetê ji bîr nekin dinya ne ciyê kêf û şahiyê ye. Dinya ciyê îbadetê Xwedê ye, ciyê îtaeta emrê Xwedê ye, ciyê îmtîhanê ye, ciyê hînkirina ehkamê Xwedê ye. Dinya ciyê wê ye, ciyê kêferatê ye, ne ciyê kêf û şahiyê. Kêf û şahî tê de cuz'î ne, qismî ne. Îdî ev kêf û şahî wexta weke mesele van rojê ku Xwedê ji me re melûm kirine, em wa roja ji xwe re tê de kêf û şahiyê jî li gorî emrê Rebbê xwe bikin, zerara wê tune ye. Lê belê ku meriv Xwedê ji bîr bike, neûzûbillah hem li dinyayê her zeman mimkin e musîbetê Xwedê bên serê meriva. Bi nexweşiya bin, bi qeza bin, bi deprema bin, bi yanî gelekî rê hene. Gava Xwedê bixwaze gelek rê hene. Xwedê kare nexweşîkî vîrûskî bêxe vicûda meriv weke vê vîrûsa henekê meriv di nav ciyê xwe de qarqarê meriv wê hene asîmana û kesî ji Xwedê pê ve jî di hawara meriv de were tine. Xwedê Teala vêga şîfayê neşîne ji vê nexweşiyê re yanî kes nikare bişîne. Ji ber vê nakê em vê nuqta hanê ji bîr nekin, em ebdê Xwedê ne, Xweda em xuliqandine, ev kaînat milkê Xwedê ye, em li gorî kêfa xwe nikan hereket bikin, çunku em ne ê xwe ne, em ne malê xwe ne. Em malê Xwedê ne, em mecbûr in li gorî emrê Rebbê xwe, li gorî kêfa Rebbê xwe, li gorî rizaa Rebbê xwe em hereket bikin û em telîmatê Rebbê xwe bielimin. Xwedê negotiye Yanî ji me re izin nede ku hema her tiştê em li gorî xwe hereket bikin. Xwedê dibê gere hûn weke me hereket bikin. Wa ma xelaqtul cînne wel înse illa liya'budun. Min cin û ins ji bo îbadetê xwe xuliqandiye. Ji bo vê em kêfa me jî di nav vî îbadetî de ye. Eger li gorî emrê Xwedê di wê daîra Xwedê ji me re helal kirî di wê daîrê de em ji xwe re kêf û zewqa xwe bikin hem em kêf dikin hem jî em di wir de îmtîhana Rebbê xwe jî em qazanc dikin. Em riza Rebbê xwe jî em bi dest dixin û vî şeklê hanêkê em heyata xwe li gorî emrê Xwedê eyar bikin çunku ew e Rebbê me, ewî em xuliqandine, kaînat milkê wî ye, her tiştê me di destê wî de yê. Gava Xwedê li me bê xezebê kesî me ji xezeba Xwedê muhafeze ke tine. Gava Xwedê nimet nimet û rehmeta xwe li be me bibarîne jî ti kesekî ku karibe vê me nimetê men'e ke tine ye. Temamîle kaînat însan her tişt di destê Xwedê Teala de ye, teserufata kaînatê. Bi wî şeklî em li gorî emrê Rebbê xwe, telîmatê Pêxemberê me Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ji me re şandî bi dînê Îslamê em li wê gorê hereket bikin. Û Xwedê Teala yanî ev îda henê li me û li miletê me pîroz be û li temamê misilmana pîroz be. Xwedê Teala bike wesîla gelek qenciya. Û Xwedê Teala bibe wesîle gelek zefera ji me û ji temamê misilmana re. Xwedê bela û musîbeta ser misilmana rake. Bilxase vê nexweşaniya hanê ku îro gelek însan ji bo nêre ketine tengiyê de, Xwedê vê nexweşaniyê jî rake. Amîn. Û Xwedê Teala ji we jî razî be ku we firset da min da me, me yanî ev tiştê me xwestin bêjin, me gotin. Û em tev de emanetê Xwedê ne. Weselamu aleykum werahmetullahi weberekatuh. Xwedê xêra we mezin bike. Ser çave re hatin careke din em îda we û temamê aîla we pîroz dikin Seydanê. Teşekkür dikim. Ji we razî be. Temaşevanên hêja sohbeta îdê li vê der em ê biqedînin. Em careke din temamê Mislimana ji bo temamê Mislimana ji bo temamê temaşevanên xwe Îda Remezanê pîroz dikin emanetî xwe dabin.